بوونەیە ڕۆژە جیهانی یا ژینگەهی هەژمارێکە شرێخستن و سازی ئەنجڤاکە سڤیل سەیرانگەها مزگەفتە یا ڕۆژهەلاتی باژاری قامشلۆ چالاکیەک پاقشکردن و هشیارکردنێ برێڤەبرن. بەشدارên çalakiyê li nava seyrengehê proseya paqişkirinê pêkanîn û hişyarî dan xelkên hazir got parastina derdora xwe bikin. Saziyên rêveberiya xweser çalakiyê jî amade bûn. Cîgera hevserokatiya desteya ekolojîk li herêma Cezîrê Bêrîvan Umer ji dengê Amerîka re dibêje got projeyên wan derbarê parastin û geşkirina jîngehê li gelek bajaran berdewam in. ما هناك جيدن جي هجماري مزن دار چاندن لباجار دروي باجار ما بروجي لقامش لوجي بروجي قادان روزي جي هجمارك باش دار چاندن ها 22 جي بروجي ما لمسفان هي د سرد بشا چاندنا دارا لقامش لو عردك مزن تقريبا 4000 دار اللي بي چاندن لطرف قامش لويا مخبره بيئيه ما يمكن رياح حسكي حتى اني حاطين امي لسه هولدن داري تمام بكنش بروجي ما 22 Sazî encivaka sivîl yên got bi jîngehê mijûl dibin di nava çalakiyê de bûn. Rêveberê Komeleya Keziyên Kesk zî werşê xwe dazanîn got jîngeha deverê rastî guhertinê tê. Lewma divê çalakiyên bi vî rengî berdewam çê bibin. Jêkê hezêranê hetanî pêncî hezêranê rojane çalakiyek heye. Em dixwazin bi rastî weke heftiyekî ne tenê rojekî tenê em roja jîngeheya cîhanê pîroz bikin. Herêma me her di qeyraneke jîngehî de derbas dibe sedemê xwe yek jê guhertina gulcîhanê bi giştî çêbûyî got tê naskirin rewşewa ye. Adî duwa jî destwerdana jîngehê gujaliyê rejîmên Baesê ve rejîma Türk ve ev herêma Kurda wekî herêmekî yani xwe girker dibînin talankirina vê xwezaya vê herêmê didin pêş. Di nava çalakiyê de jî kesên xwebexş ji bajarên derdora seyrangehê jî beşdar bûn û alîkarî pêşkêş kirin. Nîçîrvan Osman yek ji wan kesên xwebexş bû ji dengê Amerîka re dibêje got ew çend hevalên xwe tevlî vê înisyatîvê bûne. Ez beşdarî vê çalakiyê bûm ji ber min dît grupek ji ciwanê bajar dixwazin werin înisyatîveke paqişkirinê li mizgeftê bidin meşandin û me xwest em ware beşdar bibin û alîkariya wan bikin. Li aliyekînin welatiyên deverê got derketibûn seyrangehê kêfxweşî derbarê vê çalakiyê de nîşandan. Welatî Nîhad Mihemed Nezîr ji dengê Amerîka re dibêje got wan bermahiyên xwe dane hev û pêwîst e got her kes derdora xwe paqij bike. طبعا piştîna me xwarina xwe xwar, me ava xwe vexward, me dora xwe jî paqij kir. Em bêvîne çekî were vê dê jî hîfazê ser vê mintîqa xwe jî delal bike, dora xwe paqij bike ji ber got paqijî ji me hemû kare ye. Hêjaya gotinê gonetewên yekbûyî sala 1974 bi armanca hişyarkirina cîhanê derbarê pirsgirêkên jîngehê pêncê hezêranê weke roja jîngehê ya cîhanî pejirand. Li herêmên Bakur û Jilatê Sûriyê her sal bi vê boneyê çalakiyên cihêreng têne darxistin û welatiyên deverê têne hişyarkirin da ku li jîngehê xwedî derkevin. Nexasim di demekê de got cîhan bi giştî li rastî guhertinek ekolojîk tê. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.